Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan raportekê derbarî rewşa koçberkirin û şer û pevçûn û girtin û çekê kîmawî û kuştiyan li Sûriyê di heyama sala borî de belav kir û tê de ragihand ku di sala borî de nêzîkî milyonek û 300,000 welatiyên Sûriyê ji aliyê rejîmê ve koçber bûne. Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan raportek derbarî rewşên koçberkirin û şer û pevçûn û girtin û çekên kîmawî û kuştiyan li Sûriyê di heyama sala borî de belav kir û tê de ragihandiye ku nêzîkî milyonek û 300,000 welatiyên Sûrî di sala 2017 an de bi neçarî hatine koçberkirin serbarî kuştina zêdetirî 10,000 sivîl ji aliyê rejîma Esed ve. Raportê ameje kir ku di encama encamdana êrîşan ji aliyê balafirên Hevpeymaniya Navdewletiya li dijî DAIŞ'ê ji aliyekî û balafirên rejîma Esed û Rûsyê ji aliyekî din ve li ser bajarê Reqayê nêzîkî 450,000 sivîl neçar bûn ku derbeder û koçber bibin. Heman raportê serbar kir ku li bajarê Dêra Zorê jî ji ber pêkanîna êrîşan ji aliyê rejîm û Rûsyê ve li ser bajar derdora 450,000 welatiyên wî bajarî neçar bûn ji rojhilatî Çemê Firatê derbederî rojavayê Çemê Firatê bibin. Raporta Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan bal kişand ser wê yekê jî ku ji ber gurbûna êrîşan ji aliyê balafirên şerker yên rejîm û Rûsyê li ser gundewarê Idlib û Hemayê nêzîkî 300,000 kes berev bakurê gundewarê Idlibê ve çûn. Heman raportê behsa siyasetên dorpêç û guhertina demografî ya rejîmê kir ku rejîma Esed û welatên piştevan jê re li hin deverên dorpêçkirî xelk neçar kirin ku li ser rêkeftinên valakirin û koçberkirinê îmze bikin ku di encamê de bi dehên hezaran ji sivîl û çekdarên bi ser opozisyona Sûriyê ji bajarên xwe hatin derxistin ji bo deverên din, serbarî kuştina zêdetirî 10,000 sivîlî. Herwiha Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan di raporta xwe de diyar kiriye ku di heyama sala 2017 an de li ser destê rejîma Esed bêhtirî 10,204 welatiyên sivîl jiyana xwe jî dest dane. Serbar kir ku hejmara giştiyan yên di girtîgehên rejîmê de gehiştiye zêdetirî 215,000î. Heman Torê di raporta xwe de pêkanîna 17 êrîşên kîmawî li Sûriyê ji aliyê rejîma Esed ve di sala borî de ku heft ji wan hatin pêkanîn piştî êrîşa kîmawî li ser bajarokê Xan Şêxûn eşkere kir. Lava Ebdo, Ark.